Xwe re anîne. Em ê li klîpekê temaşe bikin û lê guhdarî bikin û bêhnvedanekê bikin û em ê li we vegerin temaşevanên me û guhdarên Arta. Studio Bochum, em vegeriyan piştî vê bêhvedanê me li stranekê guhdarî kir û klîpekê ji ahengeke ku îsal di heyva 70 de li bajarê Witten li dar ket Fest der Freunde der Musik ahenga dostên muzîkê, dosthezên muzîkê avaya jî di serbest serbest çaçan tu komek ji yanî hevalên xwe yê din we li wê derê hûn der we muzîk pêşkêş kir we stran digotin dikarin nekî behs bike bê çi bû wê çaxê. Ev grûpa ha destpêka wê em ji bo xwe me dest pê kir Kunstwerkstatt em li wir li wir carê konsert çêdibûn em çûn li wê dê hazir bûn rabûn min cim xwedanê wê ku çêdikê min jêr got min got xwe ez jî muzîk cenim û ez jî dixwazim carê ku fealiyet min tişin çêbûn belkî mero grûpekî wile navbera xwe de çikê xweşik çêkê ê got temam yanî ez jî çikî wilo dixwazim fe e-maila me bir adresê me bir û her carekî mêhvan dihatin adresê wan didan hev heta ku rojkê mew'edek ji me hemiya re çêkir em gihan hev û ji wir bû minteleqa me me navê grûpa xwe kir Eine kleine Weltmusik. Eine kleine Weltmusik yanî cîhanek biçûk. Cîhanek biçûk. Muzîka cîhanek biçûk yani. Alem saxîr. Muzîkjenê me jî ji hemî deverên cîhan ne. Ji Tirka hene, ji Ereb hene, Kurdistana Iraqê hene. Bêjme te ji Hindê, ji Elmanî bi xwe. Yê dîtir Pakistanî tiştekî wile. Her yek stranê xwe dibêjî ya ev wek dibê grûp stranê Kurdî bi li ser aletê xwe. Yê hunermend nava de ez im û yê dîtir Yê dengbêj. Ya dengbêj bibore. Yê dîtir muzîkjen in. Fe tişkî klasîkî jî lê dixin Elmanî lê dixin û ew lê dixin û wextê konsertek wile me zanî meselen Tedî her cewê konsertekî şiklek e. Konsert min jî hene mesela tedî pîrek û zilamê bi emir mezin in. Têrûnî ji wan re muzîkekî hat ê lêxê ew lêxê tiştê ku ew jê hez dikin. Û wextê şebabî bin ew bin fe bi ca em dikin cewê strana. Û di vir de jî ez direkizêm ser inûs kurdî tê de Ji vî miletî re bidime xuyakirin û ez dibînim zimanê ku yanî stranê me Kurda gelkî ji hez dikin yanî tê dikevê dilê wan de. Erê te ez kevokim bû bexlê min ne welê xistibû. Ew bexlê min şemamê bû. Belkî talyayê min kevokê got yan jî muzîkê de min lê xistibû. Nizanim. Nema tê bîra min. Erê min kevokê. Yanî ev stranê wilo bêqa ev xelk Elman bêtir ji stranê dîlanê hez dikin. Muzîka dîlanê hez dikin. Belkî ew jî Ne şoxê min û û mewala. Piştî erê min nêrî li vê dijî min xwe muracaa kir. Erê. Carê min astengîk dît. Min carê mesela sê stran min dikire zemenekî kin de xatirê jê nemelin. Tey mesela wek şêxanî me rot karê her meqtakê stranekî bêjê. Rast. Ci min yekî guhdarekî Kurd dizanê inu stran hat guhertin. Bes cim Elman nizanê. Çimku heger me beyat lê xist, li cim wana ev engamê han tune ne. Yan mînor e yan macor e. Fe jê re hema her xerîb e. Îqa xerîb e, kelîmat xerîb in, lehn xerîb e. Ez diqulipîm jî ew pê nahesê. Esê Kurd pê dihesê. Fe bice ez giham nêrînekî min got xelas. Ji vir û pê de çi strana ez çêkim, ez ê destpêkê Piçkî ser biştalim, mana wê çi ye ji kûdî hatiye, çawa, çilo ye, dûreke ji wan lêxim û piştî ez xilas im, yanî ku ez hem strank tir ez ê li vir bisekinim. Çimku ku disekinî hingî din berçepka û dizane ino va strank xilas û niha yekî tir belişê. Yanî. Ev ev şêweyê muzîka gijir dibêjin muzîka kolana ji dixasin muzîk yanî. Ev ev şêweyê ku tu wilo berê xwe te berê xwe dayî. Yanî wilo nû tu tenê muzîkê çek ji bo heflên evê wek wek vêna go me dî ahengên wek ana ka me me di klîpê dît yanî ev ahengê elmana go çê dibin nû mero her li wê derê ji folklorê cîhanê û a kurdî jî ji wana mero muzîkê pêşkêş bike yanî di vî warî de tu dixwaze wek te ji xwe dîtî nû warek tê bide ser wê şopê yanî. Bi rastî hê min Kewn ez jî hê nehim li vir. Yani mero 20 sala ji me nevê dem ho hê wasbehî nizanê û ho hêm ho nizanê ho çi divê. Hîn tiktîşaf dike yani. Û ez gelkî fidolî me. Ez gelkî mutaatişim ez tişta bielmim. Ez dielimim her saet her deqe îro li cem we jî ez gelek tişta elimîm. Fe insan Çi elimî? Kaj mar bêj. Ez elimîm pawze hewe kirin. Ez elimîm inu. Ku mew'idekî min hebe min ho berî dem werê. Çimku parkirina vê de tenê ne hesanî bû. Û go mero li studyo bû divê mero devê xwe nêzîkî mîkrofonê bibe. Û gelek tişt hene. Bi rastî.